Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Me birayên hêja, guhdarên hêja di xeleka borî de me behsa reddiye dikir, me xelas nekiribû. Em vê xelekê de jî reddiyê didomînin. Dema ku malê bi şûn ferda zewciyetê re bimîne, li wan kesên men yureddu aleyhî bê qusûr neyê lêkvekirin, parvekirin, bê ka çawa çêdibe behsa wê dikin. Em tabloa xwe dimeyzînin. Em fetkin tabloa xwe. Li vê dide zewcet heye, xwişka şeqîqe heye, xwişka ji bavê heye. Em ewilê zewcetê re meselekî musteqil çêdikin. Astê me çêkir, astê meselê me danî vê dê çar, me yek da zewcetê, sisê man destê me de, me teemel pê nekir. Em paşê ji xwişka şeqîqe û xwişka ji bavê re meselekê çêdikin. Ew kesê mal wan re dibe. Mesela wan jî em ji şeşa digirin, danin vê dê, em malê wan parve dikin. Şeşa, nîvê şeşa sesê ye me da vê û şeşeka şeşê jî yeke me da xwişka ji bavê berhevbûna yanî kombûna histeyên va bû çar. Demekê mesela wa şeş me dest pê kir hal çarê sekinî. Yanî tehwîlê çarê bû. Vêca em fetkin mesela wa. Mesela me kesên mired wa çêdibe. Behra wa ji mesela ewil standî. Di navbeyna wan de mubayenet heye. Mubayinê hev in. Wextê em mubayinê hev bin, em çi dikin? Wextê mubayinê hev in, em eslê her du mesela li hevdu derb didin dikin camîe. Eslê vê meseleyê çar e û ev mesele her şeşê dest pê kir ew jî hat gel çarê sekiniye ê çar û çar, çar cara çar bû 16. Camîa me bû 16. Lê belê li vê derê de manî me me behra we ji vir standî kiriye cuz'ê sehmê me biriye vir. Me eslê vê meselê jî kiriye cuz'ê sehmê aniye daniye vir. Seb çi, seb xatirê em va behrê henê kaş kin bibin vê tê. Behra zewcetê em ê çawa kaş kin cuz'ê sehmê. Çar cara yek bû çar. Me vir danî wê tê û xilas. A cuz'ê sehma vê meselê jî sisê ye. Sê cara sisê bû neh. Sê cara yek jî bû sisê. Sisê û neh û çar bû çend? Bû 16. Ev vê îzah dike. Ya niha em ji we re vê hene bibêjin, ev me gotî ev ve hene vê îzah dike. Lê belê dema di navbera mesela wan de yanî men yuraddu aleyhim de behrên wan de mumaselet hebe. Niha Mubayenet hebî me çêkir. Hatê mumasil bin em çi dikîn. Wê demê mesela zewciyetê bi xwe wê bibe camîa her du meselan. Lewra behra kesê red li wan çê dibin ji mesela zewciyetê li ededê ruûsê wan tê lêkvekirin. Ha. Vê îbarê me çi got? Eynî meselekê me çêkir ev e zewcet. Ev e dayîk. Ev e du xwişkên ji dayikê, yanî du xwişkên ummê. Ev mesela zewciyetê me çêkir ev e çar, yek me dayê ma sisê me danî vedê. Me meselek li kesê we red wa çêdibin çêkir, ew jî me şeşê dest pê kir. Şeşa yek me da dayikê, şeşa dudu me da xwişkên ji dayikê ve jî, ew jî tehwîl bîbû sê. Demekî ev mesele me şeşa dest pê kir, eslê meselê hal siya sekinî. Binca em fetkîn sisê, eslê mesela me bû sê, em fetkî behra westandî jî sisê ye, di navbeyna vê û vê de mumaselet heye. Wextê mumaselet hebe me got em çi dikin qaîda me ew e, em mesela zewciyetê heman demê de bikin camîe. Ê me re bî çara xwe bir danî vê dê kir camîa, li vê dê de êdî tişkî em bikin nînin. Em hema behrê we dixişikînin, kaş dikin dibin vê dê. Me yek bir danî vir. Û me sêya dayîkê me yeka dayîkê jî anî danî vir û me diduê her du xwişkên ji dayîkê ve jî anî danî vir. Meselekî ku em çêkin nema. Vêca eynî mesele ye, car heye teshîhê bixwazit. Yanî mesele wextê bêqusûr li wan neyê parvekirin, mesele teshîhê dixwazit. Wekî çi? Wekî vê. Ev e zewcet, ev e dayîk, ev e sê xwişkên ummê. Sê xwişkên ji dayîkê. Ev e mesela zewciyetê musteqil çêkir wek van meseleyên borî ma sê dersê me de me danî vir. Me meseleyek ji vayê here jî çêkir. Me bir şeşa we danî vê dê ji şeşê ye behrê wan me kom kirin behrê wan bû sê. Demekî mesela we ji şeşê hat siyê. Mesela zewciyetê bû çar, mesela kesê men yuredu aleyhim bû sê. Vêca sisê ev û ev wextê em berê xwe dinê mumasilê hev in. Me re bû camîa wa jî kir çar. Çimkî mumasil in. Bera wa ji vê meselê standî û mesela wa bi xwe mumasilê hev in. Me camîa çêkir, me behrê wa di binî de danîn. Lê belê li vê dê tiştik ma. Çima ev ma? Xwişkê ji ummê sisê ne. Behrên wa di du ne. Ma di du sisiya tê lêk vekirin, nayê parvekirin. Nexwe em ê çi kin? Em ê ededê ruûsê va ku sê ne, em ê li vê camîa henê derdin. Sê cara çar bû 12. Ev e me vê ca camîa tesîh kir. Yanî camîa me re bî tesîh kir. Sê cara çar bû 12, ê ji dazdehê jî em dîsa parê wan din wan ê sê cara yek sê û sê cara yek sê û sê cara du du jî şeş. Mesele bi vî şeklî hat tesîhkirin û bi vî şeklî jî reddiye mesele reddiye xilas dibit. Yanî ev dera herê nû em ji hev re bibêjin me çi kiriye, di vê tabloyê de me du mesele çêkirine. Mesela zewciyetê û mesela kesê red li wan çêdibin. Mesela zewciyetê ji çara ye. Mesela kesê malê wan li wan red dibin jî ji şeşan dest pê dike bi berhevbûna hisseyên wan dibin sê. Em heman demê de eslê mesela wan ji siya qebûl dikin. Ji ber ku behra wan ji mesela zewciyetê û mesela wan bi xwe mimasilê hev in. Me mesela zewciyetê heman demê de camîe qebûl kir. Dema em berê xwe didin mesela wan pîrekiyekê distîne û dayikekê distîne û xwişkên ummê jî di duyan distînin. Xwişkên Ummê li ser wan bê qusûr par venabin behrê wan. Çimkî ew sê ne û behra wan di du e. Em meselê teshîh dikin. Ededê serê wan ku sê ye, em li camîa meselê derb didin ku çar e, çar cara sê dibin 12, teshîha mesela me dibe 12, ji nû ve em carek dî parên wan didin wan û mesela wan çareser dikin. Bi vî şeklî me reddiye xilas kir. Em ê hêdî hêdî bikevin nav feraidê de înşallah heta careke dî bimînin xêr û xweşiyê de.